Odeya Bazirganiyê ya Kantona Reqayê di bin dirûşmeya Bi hev re ji bo avakirina welatekî û pêşxistina karê bazirganiyê civîna xwe ya sala 2023 li dar xist. Civîn bi beşdariya nûnerên saziyên civaka sivîl û yekîtiyên li Reqayê hat lidarxistin. Di civînê de karê Odeya Bazirganiyê ya di nava sala 2023 de û astengiyên ku li pêşiya wan derdiketin hatin nîqaşkirin. Her wiha hate diyarkirin ku êrîşên dewleta Tirk a dagirker û dorpêça li ser herêmê xebatên wan asteng dikin. Di civînê de bazirganên bazirganan pêşniyarên xwe vegotin û nexşerêya xebatê ya sala nû jî hate danîn. Îro civîna salane ya Odeya Bazirganiyê ya Kantona Reqayê hat lidarxistin. Di civînê de me perspektîfên Rêber Apo xwendin, her wiha axaftin hatin pêşkêşkirin. Di heman demê de raporên xebatê yên du salan hatin xwendin û li ser wan jî nîqaş hatin kirin. قراءة الوضع التنظيمي لغرفة الصناعة خلال.